Ji bernameyekê dê dem baş temaşevan neca em bernameyek nû li pêşberî we ne. Temaşevan neca em nav navçeya Sûra Amedê ne. Îro min bi hevdû re ji kulîlkên hişk tabloya çêkirin. Ji kulîlkên hişk tablo çawa tê çêkirin? Tiştekî çawa ye, kedekî çawa di nav de ye? Em ê wana hîn bin. Ez amade me. Ger ku hûn jî amade bin, kerem kin hêdî hêdî em dest bi karê çêkirina tabloya kulîlkê bikin. Merhaba. Spas dikim. Nav xêrê te bî. Em dor de bikişin. Hinekî av heye di van dere de. Erê. Tu çawa yî baş î? Sax bî spas. Baş im. Tu çawa yî baş? Tu çawa yî? Sax bî spas. Lezim. Rewşa te çawa baş? Bi rastî ji xwe em ê hinek îro bi hevdu re em ê bernameyek çêkin li vê derê. Em ê kulîlka bi kulîlkayan tablo çêkin lê hinekî em te nas bikin. Temaşevanên me bila te nas bikin. Em ê bi kî re îro bixebitin? Hûn ê bi hewl re bixebitin. Ez ji Farqînê me. Ez Zanîngeha Dîcleyê xwendevan im. Mamosteyê polê dixwînim. Belê. Ji pê ve xebatê civakê dikim, ser tabloya wanan kar dikim. Navê de jî maskeya xwe deynim ber rûyê xwe. Belê. Ê baştir bibe. Erê. Bawiz navê çi bikin îro? Yanî te yanî me kara behsa karê hişkirina kulîlkê me kir. Em ê tiştekî çawa bikin îro? Dikarî hinekî we jî behs bikî em ê dest pê bikin piştî wî. Kulîlkê ku min hişk kiribe em ê serê xebatekî bikin. Em ê tabloyek em ê derxin holê. Belê. Me ew qas em ê dilê xwe xweş bikin. Belê ji ber xweşiyê ne wisa? Erê ber xweşiyê bû. Mirov pê kêfxweş dibe, mirov pê azad dibe. Mirov bi ka hîskirina xwe vê xebatê dike. Ew ser li vê tiştî ve ez vê bawer im. Duyayî ve yanî tiştekî pir pir xweş e û ez dibêjim wine jî û temaşanên hêja jî pir kêf xweş Em jî wisa hîs dikin. Temaşevan ne ji namê pev dûra biçin hem kulîlka hem jî çerçeveyê xwe bînin. Wisa ve bawas em biçin. Em ê nav kolanên Amedê de bigerin, hem çerçeve hem kulîlkê xwe bînin û piştî werin dest bi kar bikin. Belê temaşevan nêje na em hatin nav parkekî. Baws em ê li vir çi bikin? Em ê tiştekî çawa bikin li vê derê? Nekî dikare tu ji me re bêjî. Belê çawa? Em ê li vê derê gulîlkan kom bikin. Ez gulîlka kom dikim. Dixim nava rûpelan. Belê. Pirtûkan. Ez navê de heş dikim. Mehan saz navê de dibîne jê pê ve tabloyên xwe çê dikim. Niha tu diçî her derê ne wisa ferq nake ji bo te. Li ku derê darekî hebe an jî darekî nizam darê çawa ji kulîlk çinî. Hemû dar dibe? Ya hemû kulîlk û hemû dar nabin. Ez digerim nava Hevselê digerim, nava bajarê Amedê, nava Sûrê li ku derê Xwezayiyek hebe ez diçim li wê derê. Nava vê xwezayiyê de dizanim ku tecrübe heye ji ber ku nêzî 10 sal ez vî karî dikim. Ji ber ku ez vî karî dikim ez zanim ki kîjan gulîlk çû hişk dibin, kîjan gulîlk hişk nabin. Bi wayî ve ez hişk dikim, ez wisa digerim. Tu çawa hişk dikî? Yanî ranaxî ciyekî ne wisa? Na na wisa na. Eynen digerim her tim ji xwe pirs dikim li ba min. Ez diçim nava rûpelan Vedikim ez gulkê xwe deh sî ve diximê jê pê ve nêzî 10 sayfe ez navber diximê jê pê ve dîsa ji gulkê xwe diximê ez wisa heş dikim. Belê. Wisa be em dixwazî hinekî kulîlk biçinin. Belê. Bidin hevdu çawa çêdikiye û sîstemekî çawa ye, çawa dixî nav pirtûkê em hinekî wana bi hev re bikin. Erê. Em kulîlkê xwe bidin hevdu em ji kîjan vî alî dest pê dikin. Em vî alî ve em dest pê bikin. Belê em temaşevan necamê dest pê bikin. Em kulîlkê xwe bidin biçînin û bidin bixin nav pirtûkê. Bi rastî wextê em hê diçûn dibistanê me kulîlka pela dixist nav pirtûkê. Cara yekê me tiştekî wisa dibihîsim. Belê. Yani me ji xwe re wisa wek ji ber ku kêfa me dihat me dixist nav pirtûka û wisa dima bi sala. Lê vî şekilê min nizan bi ku tablo tê çêkirin. Ew jî tiştekî xweş e bi rastî. Mesela evanan pel in. Van pelan mesela ji min re hewce dikin van pelan. Belê. Çawa dikim mesela? Çawa jê dikî? Te strî heye tê de? Strîn tê de heye. Mirov gerek hay ji xwe be. Jê pê ve ve pelên. Wisa ne wisa. Awa dikin. Awa jî Yani bi awayê şîn ne wisa çawa mejdarê jê kir tu dixî navê. Digore yani. Cana jê zer dibe, cana jê şîn dibe. Yani tu dixwazî ku bi vî rengî bivîne, tu bi vî rengî kom dikî. Yani xwezaya te çawa be, daxwaziya te çawa be. Tu wî ayvê ji xwe re kom dikî. Yanî tu dikarî hişk bikî û bixî navê jî yan jî çawa? Gerek hişk nebe. Yanî pirtûk rengê wî eynî dihêle. Reng naguhere. Na eyne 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 wisa dihêle. Eyne li vî rengê de dihêle. Bi sedî notê bi rengê wî naguhere. Gerek wisa pel Her mesela tu vîneka kom kirî bi rastî ev pen mesela hişk nabe. Ji ber ku çi? Ji ber ku ji ber ku ev der mesela ew ew kawî heye ji re zîgzag ji ber ku heye. Hinek jê perî ji ber ku ne baş in. Yani gava mesela ev nayê hişkirin ji ber ku ev pel ya tê hişkirin tu dikarî nava Ama bişkê ne wisa ji ber ku hinek jê bişkê. Xweş dibe ku xweş neyê. Ew tu mesela çi bikî gerek tu destê xwe bidiyê. Gerek tu vî tiştî zanibî, nas bikî. Gerek tu wî hîs bikî. Ji min re ji min re eynî tê baws. Destê xwe dime hemû eynî ye. Min ji te re got ez zû ve vî karî dikim. Erê. Ya mesela ev. Ev dibe mesela. Tu dibînî? Ev hemû dibînin. Ev û ew nabin yek. Tu dikarî mesela vîneka ev cuda ne jî ewsa jî hişk bikî. Ewsa jî hişk bikî. Ê dema tu hişk bû tu nikarî vekî ne wisa wisa bimîne. Aynen wisa dibîne. Temaşevan neja niha me bi hev re ez û bawas em çûn me kulîlkên xwe da hevdu. Piştî ku me kulîlk da hevdu çend kulîlka me xist nav pirtûkê. Ew jî ji ber tu di nav pirtûkê de heşk dikî ne wisa bawas. Ew jî giringiya vî karê ye ez bawer im. Di nav pirtûkê de hişkirin. Niha jê me biçin çerçeve xwe bigirin. Ew em ê li wir çi bikin? Em li wir derê çerçeve xwe em ê ölçüyê wan henin. Gola wan ölçüye usta ji min re amade dike. Jê pê ve dira dikim çerçeve xwe ez diçim malê gulîlkê ku hişk bûne mehan ez wan gulîlkan dest pê tabloyê xwe dikim. Beşa herî xweş dema ku mirov diçe malê û dest bi tabloyê dike ne wisa? Rast. Wan kulîlka tîne ber hevdu. Belê em jî hêdî hêdî em dimeşin nav kolanên Amedê de nav kolanên Sûrê de. Em ê niha biçin cem çerçeve ji wir çerçeveyê xwe bisînin ji bo tabloyê û em ê biçin malê kulîlkê xwe bikin tablo ne wisa? Ew. Gelek spas destê te sax be. Temaşevan Neca îro bi karekî gelekî xweş em derketin pêşberî we. Em hatin nav Sûrê bi kesên ku kulîlkên hişk berhev dike û tablo çêdike. Em derketin rê, hinekî em meşiyan û em çûn cihekî ku wek daristan bû dar hebûn. Li wê derê hinekî me kulîlka berhev kir. Piştî ku me kulîlkê xwe berhev kir vê carê jî em hatin me çarçewê xwe girt û em hatin cihê ku em ê kulîlkên hişk bikin tablo. Temaşevan Neca me çû hinek nav kolanên Amedê, kolanên Sûrê geriya. Hinekî me kulîlk berhev kir. Piştî wî jî me çû çerçeve xwe girt. Niha jî em hatin em rûniştin. Em li mala Bahoz in. Bahoz niha em ê li vir çi bikin? Tiştekî çawa bikin? Hinekî dikarî ji me re bêjî komekî tişt li ber me hene ev çi ne? Belê. Ez van gulilkê gulilkên hişk ez diçim kom dikim serê ewil. Ji pê ve ev gulilkên hişk çiwa ez kom dikim. Yani diguhere yani aneka ji bo pelek zer Tu bivînî gerek tu meha bivînî bisekinî. Ji bo hinek jê gulîlk êvaran vedibin. Ji bo wî gerek tu êvarê wê gulîlkê kom bikî. Hinek jê şeveqê vedibin. Yanî tu keda herî mezin di nav kolanan de didî ne wisa? Ez di nava kolana de diçim, ez diçim Hevselên, ez di nava xwezayê de me. Lan ku dera xwezayê hebe ez li wê derê me, ez vî bibêjim. Na hişkkirina wî jî dem dibê dem derbas be ne wisa? Belê, belê. Wisa carek da bînî deynî ber tavê wisa hişk nabe. Ya tiştekî wisa mînak bidim, ev tiştekî ew ka hezkirinê ye yanî ji bo hezkirinê çiwa ji bo evînê çiwa mînak lazim e. Belê. Ji bo gulîlkê jî ji bo hişk bibe wext lazim e yanî ji bo wî gerek wext derbas bibe. Nêzî 4-5 meh derbas dibe. Ji bo hişkkirinê ne Belê, jê pê ve tê kulîlkê xwe Hem dixîne ve sebir hem çerçeve. kedekê jî kedek jî tê de Sebreke mezin tê de yanî. Niha em ê çi bikin Bahoz li vê derê li ser masê em ê tabloyên çawa çêkin ez bawer im du sê tablo em ê çêkin bi hev re. Erê. Ser de em ê çi bikin? Dema dest pê dikî tu çi dikî di serê de? Ez çi dikim serê ewil ez vanekan jê dikim van plastîkan ji bo ev tabloyên pişt Ew bibe yanî sist nebin û kulîlk nekevin erdê. Ez wan hişk ew dikim. Baş hev ra çiwaş bêjim dijdînim. Rast ez wan baş dijdînim. Ji bo ku ji nav dernekeve. Erê ji bo ku nav dernekeve. Yanî ser wan kulîlkan teqez vernîk tinin. Bi xwezaya xwe hişk dibe van gulîlkan. Yani bi tiştekî van nazelqînî ne wisa kulîlk? Na tiştek jî ez na Yani kulîlka zatenî ser û serî digirî ew qas. Bele eynen wisa rast e. Yani ka gulî Çi ji te re bibêjim tu dikarî nava hefteyek de ji hişk bikî lê ne wisa. Wextê wî heye yanî gava tu kom kirî herî kem gerek di mesê me derbas bibe. Çiqas derbas bibe bi ewqas xweziya xwe yanî hişk dibe. Bi rengê xwe dibîne. Tiştekî lê nakî ne wisa dema ku hişk dikî dixî nav pirtûkê. Ti car min tiştek lê nekiriye û bira ti car jî tiştek lê nekin. Yani çi hebe xwe ya xwe daxuşe. Belê. Tu naçi dikî? Tu wan alî çerçevê Erê, ez alî çerçevê vîde hene. Lastik bixî navê. Dawiya dawiya de lastik hewce bike têximê. Ha, carna jî hewce nake ne wisa? Ev çerçeva min her derî wî de cam hene. Heveka wî Nîv sê mîlîmetre a dinê jî 0.4 mîlîmetre. Belê. E. Goyra wî yanî aneka goyra wî eyer kiriye. Ji bo wî jî mesela. Tecrübe hewce ye yanî ji ber ku ez zû va vî karî dikim. Mesela ez nikarim tiştekî wisa vekim û çêkim ez barim ne wisa di serî de. Serî de zehmet e yanî. Te çend sal de hîn bû yanî çiqas dem girt mesela çêkirina? Yani Tu ji ku hîn bûyî bawoz çima tiştekî wisa dikî? Ez ji kur hîn bûm. Yani çima te dest anihan kulîlkek ji dest vêya ji derxim? Tu aneka ji min re camayê tu paqij bikî. Gerek ev cam teqez werin paqijkirin. Her du bijî, her du alî jî. E. Belê. Çawa wisa? Belê. Ev destê min dest nabire ne wisa? Na na. Bi hêdî hêdî tu ew bikî paqij bikî. Tamam. Tu tiştek nabe. Gava tu paqij kirî tu bidî min. Ji pê ve ez dikarim çend hev gulîkê gulîkê din jî derxim. Tamam. Zivistanê dikarî mesela tiştekî? Belê, zivistanê gulîk dertên, havînê dertên, çile dertên. Her tim kulîlk hene yanî. Li gor demsalê tu kulîlka dî hevdu. Belê belê. Yanî ez dikarim îneka ji te re bibêjim. Carên jê mesela kulîlk hene di heftî dertên jê pê ve tu wê kulîlkê qet nabîne. Tu salek kirî derbas bi. Tu wînge wê kulîlkê kom kirî kom kirî. Kom neke ew sal derbas bû. Rast e. Sere ewil me li vê derê hev nas kir. Jê pê ve me çû kulîlk me kom kir. Jê pê ve me çû ku usta çerçevê me amade kiribû. Em çûn çerçevê xwe me arît. Ji pê ve em hatin li vê der me çend hev xebatê xwe me nîşan da. Xeberdanê derbas bû, tiştekî xweş bû, pîroz bû. Ez pir kêfxweş bûm. Belê bawoz niha me kulîlkê xwe hemû derxist danî ber xwe. Em camê çerçeveyê jî niha paqij dikin. Piştî em yê çi bikin? Em ê çawa kulîlkê hilbijêrin bixin nasê camê? Yani ew tiştekî pir pir girîng e. Aneke kulîlk heye mesela qalindbûn û zirabûna wî pir pir girîng e. Belê. Niha jî hinekî qalind e, hinekî zirav e, hinekî Ê qalind tê dirêjî denî ber kirin. hev, ê zirav jî denî ber hev. Ji ber ku tu yekî qalind û yekî zirav bidî ber hev gava di nava çerçevê de ew teqez yek bikeve. Xweşik jî nasekine ez Xweşik jî nasekine. Yanî ji bo wî herî ê girîng ew e ku Navê de aheng û düzenek navê de hebe. Ana Gerek li hev were ne wisa li hev be. Li hev were gerek bi daxwaziya te be, xwezaya te be. Ya mesela me ji vîneka me dest pê bike. Kîjan? Ew yê kulîlkekî pir xweş e. Te vê kîjan demsalê de hişk kiriye? Veneka buharê de me hişk kir îsal. Anaka van gulûlkan ne mimkun e tu derva bibînî. Ne wisa tune ye. Tune jî. Bi rastî jî kedekî gelekî mezin te daye. Va çav me derbas Di her demsalê de diçî kulîlka berhev dikî, didî hevdu, tînî, di nav pirtûkan de hişk dikî. Ji derve ji derve wisa xuya nake ne wisa bahoz? Mixabin derva de wisa xuya nake yanî xuziya Tiştekî ew ji bo alî civakê de jî pêş ketine yanî. Gava tiştê wisa ji bo civakê bibe girîng ew civak bibe civak. Alê çand, hunerê de dest pêş bikeve gava ew civak bibe civak yanî. Ji bo sînemayê wisa, şano wisa. Rast e. Ji derve rehet xuya dike. Mirov dibe du heb kulîlk xistine nav çarçoveyekî û bûye tablo. Mirov vî şeklê dibîne. Mirov cana jî henekê xwe jî me dike. Ew dibe mînaka mekteba kera xwendiye. Yani ew mînaka diçe kulîlka kom dike. Mînaka mekteb naxwîne, zanîngeh naxwîne, mekteba kera dixwîne. Yani ev çi jî dibêjin yani. Li bira mekteba me mekteba kera be em kulîlka kom bikin. Ev xwezayeka xweş ez pê pir kêfxweş dibim. Bi çavek evîn ez lê direnim yanî. Rast e. Divê hezkirin hebe yanî di nav kulîlka de. Ne hezkirin ne welat çêdibe ne jiyan çêdibe yanî. Herê giring hezkirin e yanî. Niha te. Temam kirin wisa tiştek din naxê. Em dikarin wisa bikin, em dikarin jê pê zêde jî bikin lê çiqa. Li gor min jî çiqas kêm be ewqas xweştir e. Ewqas zatir xweş e. Daxwaziya Ji ber ku her kulîlkek jiyanek e li gor min. Çiqas kêm be ewqas xweşiktir e. Ez niha werim cem te ez ê çiqas dayîm bim bahoz çêkirina tabloya. Ya tu bixwazî hîn bibî ji xwe tu hîn bibî. Ji bo vê tiştê tu nava sê meha de dibêjim tu hîn bibî. Lê serê ewil Mirov hez bike yanî vî tiştê çi Hêdî hêdî tê çêkirin ji ber wî jî rast e. Hêdî hêdî gerek kulîlkan hez bikî gerek tu bikevî nava bajar tu herî nava xwezayê tu bigerî tu kulîlkan nas bikî yanî ez tiştek ji wan ji te re bibêjim yanî weka dayikek gedê xwe nas bike. Ev tiştek tiştekî wisa ye. Mînaka ne gedekî tenê yanî cana cê dibin hezar heb gede. Li ser niha ji li ber me komekî kulîlke ne. Yanî cure cure. Mînaka anca mirov bi perwerdê yanî pêş bikeve, hezkirinê pêş bikeve, zanebûnê pêş bikeve. Gava ez vê kulîlkê ez nas nekim, ez nikarim vê kulîlkê hez Tu hemiya nas dikî an jî hinekî? Yanî hezkirina wan ez nas dikim. Cana jî ez navê wan bîr dikim, cana jî ez yanî ez gava mesela vê gulîlkê dibînim ez dibêjim kî min vê gulîlkê hişk kiriye, ez vê gulîlkê zanim. Ev gulîlk çawa hişk dibe, bi kîjan kîjan wext şîn dibe, kîjan wext bi ser xwe tê, kîjan wext gerek hişk were hişkkirin. Ez vana tevî Yani wana diceribînî hîn dibî, hinek jî bi tecrûbeyê hîn dibî ne wisa? Rast e tecrûbeyê. Lê Dema tu her çar koşê û çê dikê dijde ne wisa? Belê aynen weka tu gotî bijde jê pê ve em ê li van lastikê xwe bi xwe neke ji ber ku ev şefaf e xwe neke min tê bînî jê pê ve min dîsa dî bêjdîne ew ê jê pê ve tabloya me amade be. Temaşevan neca piştî ku me kulîkê xwe û çerçeve xwe anî em li ser maseyekê rûniştin û li wê derê me kulîkê xwe ji nav pirtûka derxist. Û me raxist ciyekî ser maseyê. Piştî wî jî me çarçoveya xwe li gor kêfa xwe, li gor zevka xwe me kulîlka danî li serî. Piştî wî me cardin çarçove kir, lastîk xistê, bi xweşikî me girt û me kulîlka bi tabloyê amade kir. Yanî hinek jê cama bi şefaf çêdikin ji ber ku fonê diwar xwe bike yan boyaxa diwar çi be bila ew be. Hinek jê çerçeve bi eynê ye bi eynê kes ez kar dînim kesê ku Li eynê li xwe birêne gulîlkek jî li wê derê bivîne bi wî ayî ve ez ew dikim. Hinek jê xebatê min jî bi tenê ji wan fon kartonî ez kar dînim. Dibe ku pêşerojê de ez pêş bixim yanî ser dara ez dikarim çi bikim çi nekim yanî ev çerçevan ez çiwa bikim çiwa nekim. Ji ber ku Kuratî gerek navê de hebe. Mesela pir nava vana de bi rastî tune yanî. Gerek ji bo pêşketinek bi kulîlk nava kuratiyekî de be ancak wisa yanî. Karim çiwa mînim ziman yani ji bo tabloyek tu ava bikî 10 sal o vê xeberdana min. Yani dikarim mîneke bibêjim. Pir pir zehmet e û pir pir xweş e. Yani tiştekî ku zehmet bi xweşayê bide mirov tiştekî pir pir şêrîn e. Yani ji bo min ev tişt wisa ye yani ez pê pir kêfxweş dibim yani. Ez pê serxweş dibim. Belê name qedand ne wisa bahoz. Tabloyekî te çêkir. Vî şeklê em nîşan bidin dixwazim bigirim gelekî xweş xuya dike. Ev na wisa tamamen wisa. Belê amade yani. Amade ye niha. Me amade kir temaşevanê nêja. Gelekî xweş çêbû. Ez jî dixwazim yekî çêkim bahoz. Ez dênim ku derê? Belê. Ez dênim vê derê. Tu dêne li wê derê? Tamam em cî xwe biguherînin. Dibe. Ez jî Sobe tu were vê derê ez jî. Alîkariya te bikim. Ama tu alîkariya min bike dibe ku Belê. hinekî ew keda ez nikarim çêkim. Belê temaşevan nêja niha ez ê yekî çêkim. Ka em nirin. Tiştekî? Tu gullikê xwe. Gullikê xwe. Kijan ê di kar mînî? Ez çawa çêkim? Yani gor dilê xwe çêkim ne wisa? Belê gor dilê xwe. E ta ka çerçevan çawa ye ez di gor wê çêkim. Dixwazî wêneka kar mîne. Tamam. Çerçeva te bira Ez gere vana vekim ne wisa çerçeva xwe vekim. Belê tu wana vekî. Mana te bide neve dere ez alîkariya te bikim. Ez naviya çi dikim paqij dikim. Tu wîneka tu bide min. Tu paqij bike. Ez kulîkê xwe çêk kulîkê xwe An jî tu paqij bike tu kîjan reng kar bînî? Ez rengê mor kar bînim. Tamam. Tu rengê mor dexe tu bide min. Dema du cam tune be em qaxiz yanî karton dixine binî ne wisa? Erê tu vîneka paqij bike ji min re ji xwe re paqij bike. Ez ê jî ölçeya vîneka dê vê derê bistînim. Temaşevan ne ji ez biceribînim. Cihê ku ez nikaribim wê bi az alîkariya min ke. Lê tiştekî xweş e lê pir hassas e. Divê mirov yanî hinekî hassas, nazik be dema vî karê bike. Niha çêkirina tabloyê du çeşît heye, du heb cure ne wisa. Yek bi karton e, yek bê karton e. Yek karton e, yek bê karton e, yek bi eyne ye. Tu dikarî Ha, eyne jî te rast e te gotin. Eyne jî hene, ez dikarim nîşan bidim. Ka ez binerim. Mesela ev ya eyne ye. Belê. Mesela ez tiştekî wisa çêkim, ez ê yek kulîlkek tenê deynim. Mesela li gor zevka xwe ez ê. Rast e. Li gor daxwaza xwe. Ez bidim te dîsa. Bide min. Ev ya ez bawerim tamam e. Tamam. Ez kulîlkê xwe jî hilbijêrim. Ez ê vîneka jî bidim te, tu wêneka bide min. Ez vê bidim te. Çawa bikim ez ê niha? Tu gul Kulîkê xwe denim. Erê, denê serê, tu kijan ê tu kar bînî? Ez ê yek ji viya bi kar bînim. Tamam. Yek bila ev e. Yek jî wisa nabe. Bawzna ev ya temam e. Belê. Me xelas kir. Tamam. Pir naxwazim zerar jî bidim ji ber ku cara yekem e tiştekî wisa çêdikim. Bizivirînim. Belê. Tiştekî wisa derket. Tamam baş bû. Ji bo cara yekem baş çêbû. Ez bawerim xirab nîne ne wisa? Nexweş e ez te pîroz dikim. Spas dikim. Valla bi keda te ye yani ne keda min e. Temaşevan ne ja niha min jî tiştekî wisa çêkir bi rastî hinekî wek ê ku bahoz çêkir nabe. Ji ber ku çend saetî de ancak ew qas min çêkir. Bi rastî kulî gelekî mirov kêfxweş dikin. Me jî îro vî kedê da bi bawoz re. Bawoz van kulîlka nav kuçeya nav kolan da kolanan da berhev dike û li vir tîne çê dike. Ji dûr ve gelekî hêsan xuya dike lê bi rastî kedek mezin tê de heye. Belê me jî hewl da em vî bername bînin ser ekranên wê. Bi kulîlkên hişk me tabloya çêkir. Di bernameyek din de em ê carzin werin pêşberî wê. Heya bernameyek din dema xweş be.